Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî selat weselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. 28 ê meha Nîsanê ji sala 2019 a roja Yekşemê li gundê Xelîla li camiyê Saet li duh û nîva em vê dersa hat xwînî ji Qur'ana pîroz bi Mala Muslim ê Mala Mehzûra Sûretê Nîsa ayeta 163 ya heta 170. Bismillahirrahmanirrahim Inna ewheyna îleyke Ya Muhammed muheqeq bêguman me wehî ji te re şiyandiye. Yanî me tu kiriye pêxember. Me peyam ji te re şandiya. Kema bê çawa ewheyna me wehî şandiye îla Nûhîn, bê çawa me wehî şandiye bal Nûh ve jî wennebîyîne min ba'dîhî û waqa pêxemberê pişt Nûh re jî. Yanî ya Muhammed bê çawa me wehî me wehî ji te re şiyandiya, bê me çawa wehî ji Nûh û yê pişt Nûh re jî me şiyandiya. Naxwe însanê ku bêjî Muhammed ne pêxember e, ne Resûlê Xuda ye, wehî jê re nehatiya, ew ne misliman e, ew kafir e. Û kema bê çawa ew heyne dîsa me wehî şiyandiya îla Îbrahîme we Îsmaîle we Îshaqa. Me wehî ji Îbrahîm û Îsmaîl û Îshaq jî şiyandiya. Ev jî îbneyhî her du jî kurê Îbrahîm in, Îsmaîl û Îshaq her du kurê Îbrahîm in. Û we Yaqûbe û me wehî ji Yaqûb re jî şiyandiya. Ev Yaqûb jî kurê Îshaq a. Wel esbatî û me wehî ji zarwê Yaqûb jî re jî şiyandin. Got Yûsif û wî dê wan. We Îsa û me wehî ji Îsa re jî şandiya. We Eyûbe, we Yûnuse, we Harûne, we Suleymane û me ji wan re jî şandiya. We ateyne abahu Dawûda me da bavê Suleyman. Bavê Suleyman got kê? Got Dawûde me dayê de zebûren. Me zebûr dayê de. Navê wê kitêba ku jê re hatiya li Zubûr, mazerê mane mezbûr yanî mektûb, tiştê ku hatiye nivîsandin. Yanî Zebûr navê kitêbê bi xwe ye. Lê Zubûr ew tiştê ku hatiye nivîsandin. Naxwe ê yekî ji va pêxember re înkar bike piştî ku Xwedê Rebbê alemê navê vana gotiya ew bêna wela pêxemberekî bi navê Îsa nîne, bi navê Eyûb, Yûnis, Harûn, Sileyman yekî wilo nîne ew dibe kafir. Û dîsa we rusûlen, me şiyand hinek resûl, rusûl, gelek resûlê dî ji me şiyandina. Qed qesesnahum aleyke, me qisseta wa ji te re gotiye min qeblu, berê. Yanî beriya niha gelek resûlê dinê ku me qisset û serpêhatiyê wa me ji te re gotin jî û we rusûlen û gelek resûlê diye ku lem neqsushum aleyke me qisset û serpêhatiyê wan me ji te re negotina. Yanî me serpêhatî û qissetê hineka me ji te re gotina û yê hineka jî me ji te re negotina. Ê ku me negotine tu nizanî. Dibê ruwiye ennehu teala ba'se semaniyete alaf nebiyyin, semaniye, 8000 pêxember. Arbaatu alaf, 4000 ji bin Îsraîliya û 4000 jî ji wan miletê dinê ye. Erê. Ve kellemallahu Musa teklîmen û Allah bi Musa re xeber daya, xeber daya. Muheqeq pê re şitexilîye, bê wasîta. Ya baqa pêxemberê dî bi wasîta Cebraîl Xuda bi wan re şitexilîya. Xuda ji Cebraîl re got, Cebraîl jî dihat ji wa pêxemberê din re got, lê belê ya Musa bê wasîta. Xuda pê re ştexiliya. Naxwe, me gelek resûl şiyandina, ê hineka me qiseta wan ji te re gotiye û hineka me qiseta wan negotiya. Îdî got ewan resûla bedel ji ber wa ba, Rusûlen mubeşşirîne we munzirîne. Gelek resûlê ku mubeşşir in, mizgînvan in, mizgîniyê didin bi xelatê, ê ku îmanê bênin mizgîniya cenetê didine wan. We munzirîne û wan hişyar dikin bi ezabê cehenemê ji kê re ê ku kafir bibê. Naxwe ê kafira hişyar dikin bi ezab û yê bawermenda jî mizgîniyê didine wan bi xelata cenetê. Ha êdî me van Resûla me şiyan. Naxwe wezîfa Resûla çi ya? Mubeşşir bin, mizgînvan û hişyarvan. Bawermenda mizgîniyê didine wan û kafira jî hişyar dikin ji ezab. Ji bo çi me wa şiyan? Erselnahum me wa şiyan li'ella yekûne linnâsi alallâhi huccetun. Deqena Ji însana re li ser Xwedê ti delîl çênebin. Tamam. Deqena ba'de rusûlî piştî resûla re yanî piştî va resûla re piştî ku me resûl ji wa re şand deqena delîlê wa çênebin. Heke me resûl neşandbana wê bigotana feyqûlû wê bigota Rabbena lewla erselta îleyna resûlen ya Rabbê ma te çima resûl ji me re neşandin Fenettebi'a ayatîka, neqene em pey ayetê te hatana û wenekûne minel mu'minîn û em wibane ji bawermendan. Ha ji bo ku wilo nebêjin. Îdî ma wa şiyan, neqene uzr ji wan re çênebê, mezereta wan nebê. Wa kana Allahu ezîzen fî mulkî û Xwe Teala di mulkê xwe de î desthilat a û hekîmen fî sun'î di sin'etê xwe de î bi hikmet a. Yanî heger me neşiyandana wê bigotana ma ya Rabbî te çima me şiyandin? Te Resûl ji me re şiyand me deqena em pey ayetê te û qanûnê te û kîtabê te çûbana û me îman anîbana. Erê yê wilo êdî hinceta xwe anîbana. Yanî her wekî te pêxember te neşiyandbana em ê ji bê dîn tiştek me ji dîn nedibihîst. Erê. Wek va uzreke wa çêdibe. Ha uzreke wa çêdibe. Îdî niha tu uzrê wan nikarin çêbike. Ney dama ayeta henê. Dibê we nezele nazil bû lema se'elel yehudu an nubuwetihi sallallahu aleyhi ve sellem su'ilel yehud ji yehudiya hate sualkirin ji nubuwet û pêxembertiya Muhammed aleyhissalatu vesselam. Hineka ji yehudiya pirsî got ma Muhammed pêxember e an no? Feenkeruhu va yehudiya înkar kirin got na got Muhammed ne pêxember e. Ha piştî ku van yehudiya wilo got îdî Xwe Teala jî ev ayet nazil kir got Lakinillahu yeşhedû Xuda şehdeyiyê didê. Yanî û nebine şahid jî Allah şahid a. Yubeyyinu nubuweteka Allah pêxembertiya te beyan dike. Bîma enzele bi çi Xwedê Teala şahdeyiyê dê ku tu pêxember dî? Bîma enzele îleyka ha bi vê tiştê ku nazilî ser te kiriye yanî vê Qur'ana û mu'ciz vê Qur'ana ku meydanê ji xelkê re dixwînê. Bi wî jî werin yeke weke wê karibin çêkin. Heke hûn karibin werin çêkin. Yan werin sûretekî weke sûretê wê çêkin. Heke hûn nikarin sûretekî çêkin werin ayeteke weke ayetê wê çêkin. Yek ayet. Hûn nikarin weke wê jî çêkin. Ava me de meydanê ji we re dixwînê. We dikê icizê da. Erê, ha Xwe Teala bi vê Qur'ana muciz şadeyê digot pêxemberî. Enzelehu, Xwe Teala ev nazil kiriya Qur'an bi ilmihî yanî pê zanê. Erê, ey alimen bîhî ew fîhî ilmuhu, ilmê Xwedê tê de heye. Wel melaîketu yeşhedûne, û ya Muhammed melaîket jî şadeyê ji te re didin got tu pêxemberî. Wa kefa billahî şehîden, ji xwe Xuda bes e ku şahid bê. Ji şahidtî ve Xuda bes e. Piştî ku Xuda bibe şahid hema kî dî bila nebe şahid, bila nebe şahid. Innellezîne keferû, muheqeqa wanê ku kafir in, ew ê ku kafir bûne. Kafirê bi Allah in, yanî Xuda qebûl nakin, dînê Xuda, pêxemberê Xuda, kîtaba Xuda, Quranê, qanûnê wî qebûl nakin. Ve seddû an sebîlillahî û men'a însana ji riya Xudê dikin. Evanê ku kafir in û men'a xelkê jî, men'a însana jî ji dînê Xudê dikin. Nahên xelk misliman bibin. Çawa nahên xelk misliman bibin? Qey dirajine dara û sîlaha dikevine pêşiya wa de dibe nahêlin wan misliman bibin. Bi wê şiklî qey na. Bi ketmihim ne'te Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Bi veşartina wesf û nîşanê Muhammed, got di Tewrat û Încîla wa de wesf û nîşanê Muhammed hene. Vana ji milet re eşkere nakin, nabêjin ê got gava eşkere nekirin ê milet jî nizanê, êdî ew jî îmanê bi Muhammed nayênin. Li pey dînê Îslamê naçin, îmanê bi Quranê nayênin. Dibê wekî ku ev alimê me ne, alimê me behs nakin. Li pey vî pêxemberê nû naçin, ê naxwan ne pêxember e. Eger pêxember bane vayê alim heyja ji Tewrat û Încîlê heye, wayê ji me re bigotane yan wan yê îman anîbane. Ê ku ev ne gotin îman neanîn û veşartin, ava dibê sebebê ku êdî milet jî îmanê neyêne. Ha vanê wilo, qed zellû zalalen be'îden, awana rê şaş bûne rê şaşitî ke dûr. Aha. Em vegerin. Em li ser vê ayetê bifikirin. Xwe Teala vê behsa kê dike? Dibê vanê kafir û gonahên xelk misliman bibin men'a xelkê ji dînê Xwedê bikin. Behsa van alimê Yehûdî filaha dike. Vayê ku bi Tewrat û Încîlê xeberdar bûn û wesf û nîşanê Muhemmedê di Tewratê de ku nedigotin, Îdî milet jî çav wan dikir û îdî wan jî îman bi Muhammed netanî, bi Quranê netanî, misliman nedibûn. Xwedê Teala ji wan re dibêje divê kafir in û men'a xelkê ji dînê Xwedê dikin bi ev e rêşaş in, adiliya şa xelet bena. Ha ha. Îdî erê ji alimê Yehûdî filaha re li ser wê nazil bû li ser we dibêje. Lê li ser çi qaydî alimê niha jî yê ummeta pêxember jî alimê îslamê jî gava alimê îslamê heqîqetê Quranê û hedîsê ayetê Quranê hemûa eşkere nekin hina dibêjin hina nabêjin Weke va alimê Yehûdiya. Alimê Yehûdiya Tewrat hemû nediveşartin. Alimê Filaha Încîl hemû nediveşartin ji xelkê. Tişt nediveşartin, nuqteke tenê diveşartin. Got çi ya? Wesfê Muhammed eşkere nedikirin û hew. Ha. Naxwe got em jî, alimê Îslamê jî got vê Quranê hinekî eşkere bikin, hineka nêne ser ziman, eşkere nekin ji milet re. Di cimeta de, li devera, li ser mînbera pêxember, di camiya de, li ser erda Xwedê, di malê Xwedê de, li devera wextê ku hinek ayetan nebêjin, êdî bibe sebebê ku êdî milet jî bê heyra naxwe tiştekî wilo nîne. Heger ku hebane va melayê me û alimê me û şêxê me û zanayê me wê bigotana. Yekî yek dokek got bêjin jî dî ji wa bawer nakin. Dibê mana xwe hûn ji baqa alimê ha hûn ji baqa şêxê ha hûn alimtir in hûn zanatir in. Em yek dokek dibêjin jî ji wa bawer nakin. Milet heqlî ya. Bi hezaran alim bêdeng dibin, dihesênin, wan ayeta na eşkere nakin, diveşêrin. Îdî yekî nezan got heme piçekî zanê got îdî ew ayet got Yê bê dihare lew ma tu ji wa qasê dî alimtir î. Ha naxwem tu wê heqîqetê tu jê re dibêjê jî bawer nakê bi serê wî nakevê nayê îmanê. Kî dibê sebebê ku nayê îmanê? Evan alimê ku bêdeng mane. Alimê ku ayetê Xwedê veşartine, eşkere nekirine. Heger ji tirsa eşkere nakin yan heger ji menfîeteke dunyewî ku wê ji destê wa herê, yanî ew dîsa bû ji tirsa. Ji tirsa ku ew menfîeta dunyayê wê ji destê wa çê, Van heqîqetê Quranê, ayetê Quranê hemû eşkere nakin. Ha ev jî kewne bin hukmê vê ayetê de. Yani bila vê em baş xwe re zanin ev heqîqeteke zehf tehl e lê belê wilo ye. Aha. Ev însanê wilo a ji rê derketîne. Heyna tu bê demokrasî kufr e. Heqê îlahtiyê ji Allah disteyne didine millet. Hakimiyet heqê Xuda ye didine millet. Înil hukmu illa lillahi hakimiyet ne ji kesî ne illa ji Allah ne. Ê kes nabêje. Mêne bêdeng gava milet behs nekirî bê qîna xwe tiştekî qenc e baş e. Ma go xirab bane wê şêxê me, melayê me, alimê me, muderisê me wê behs kiribane. Piştî ku behs nekirine na xwe ne weke te ye. Na xwe ne wilo ye. Ava dibê sebebê ku ev însan men'a wî ji dînê Xwedê bibê. Innellezîne keferû Muheqeq wanê ku kafir bûne bi Xuda we zalemû û wanê ku zulm kirine. Innellezîne keferû Muheqeq wanê ku kafir bûne we zalemû û zulm kirine. Yanî zulm li pêxember kirine çilo? Bi veşartina wesf û nîşaneyê Muhammed. Ez wesfê Muhammed got veşêrin, şixilkêne nabêjin. Aha. Lem yekunillahu liyagfire lehum Xwedê Teala wan naxefirînê wela liyehdiyehum terîqen û berê wan nadê riya rast jî îlla terîqe cehennem Ji riya cehennemê pê ve berê wan adê tu rê. Yanî wê riya ku wê riya cehennemê yanî riya ku wê berê wan bidê cehennemê. Ey terîqel mueddî îleyha. Ew riya ku berê wan dê cehennemê yanî ku riya dalalet e, kufr e. Aha. Û xalidîne fîha wê ebedî tê de bimênin û ketinê de ebeden. Wa kane zalike alallahi yesîren. Û ev tiştê hene jî li ba Xwedê sehl e, yanî hesanî ye yanî tiştekî zehmet li ba Xwedê nîne. Aha. Naxwe ayetê Quranê hemû jî wene eşkere kirin lê yeke tenê bê wela me veşêrin em vê yekê nabêjin. Çima tu nabêjî ez ditirsim ez newêrim. Çima tu nabêjî heyna em menfîet em meqam û rutbe û meaş Û ev menfîeta dunyewî wê ji destê min herê. Ava tu jî ketî bin hukmê vê ayetê de. Tu bûyî ji wan sinfê ku ayetê Xuda difiroşin bi çend qurûşê dunyayê, bi çend malê dunyayê hindik. Bû kitimana ilim. Tu ilim veşart, tu ayetê Xudê firotin bi wê menfîeta xwe ya dunyayê. Tu dikeve binê wê sinfî de. Tu dixwazî qebûl ke, dixwazî qebûl neke. Heqîqet ev e. Rastî ev e, lê belê tehm. Aha. Ya eyyuhennas, gelî mirova, gelî însana, qed caakumur rasûl, Resûl ji we re hatiye yanî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bilheqî, Resûl ji we re hatiye bi heqiyê, min Rabbîkum ji cem Rabbê we heqîqet ji we re aniye. Êna xwe fe amînû, îmanê pê bênin. Feamînû xeyren û qezda weqsidû xeyren û qezda xeyren lekum tiştê ji we re çêtir yanî tiştê ku ji we re çêtir e ha ji vî halê bûne li ser. Ha wên tekfurû bî hûn bêna wela me pê kafir bibin. Em qebûl nakin. Fe inne lillahi ma fissemawati wel ard. Tiştê erd û asîman e hemû yê Xwedê ne. Dibê na wela em em dev ji vê menfîeta xwe naqerin û em li pey vê heqîqetê ku Muhammed anî em pey em li pey wan naçin. Zanibin kî ku tiştê erd û asîman ê Xwedê ne. Milk, milk milkê Xwedê ya. Ji çêkirin ve ê Xwedê, ji milk ve ê Xwedê ye û ji ebdîtî ve ê Xwedê ya. Naxwe kufra we ti zirarê nadê Xweda. Yanî qey hûn hemî kafir bibin wê çi zirarê bigihê Xweda? Ve kana Allahu alîmen hekîmen û Xwedê Teala bi mexlûqatê xwe dizanê û hekîmen fî sun'î bîhim ka wê çi wa bike Xwedê Teala bi wê jî zana xwedî hikmet a. Belê. Xweda me muhafaze bike. Xwedê Teala me bistirênê û me negerênê ji va sinifê va alimê Yehûdiya ê bi vî şikilî. Xwedê Teala me bigerênê ji wan alimê Got, Dînê xwe nafiroşine bi menfîetê dunyewî û kitmana ilim nakin û heqîqeta dibêjin û ji ti kesî natirsin û ji lewmê lewmeka wela yexafûne lewmete laimin û ji lewmê lewmekara jî natirsin. Wela texafûn nase wela texşewûn nase wexşewnî. Dibêjin însana netirsin, ji min bitirsin. Rebbê alemê dibêje ji min bitirsin. Ji wana netirsin. Nebe wela ji tirsa filan kes bêvan kes ji tirsa filan tiştî ez filan tiştî nakim filan tiştî nabêjim. Ji Xuda bitirsa. De em ê ji Xuda bitirsin. Ez ê vî tiştê ku Xwedê gotiye hemû ez ê bijim. Ayetê Xwedê hatine ku hemû. Ayetê Xwedê bê çi hatiye hemû hatine ku wene gotin. Ê wextê ku ev ayeta henê ez ê nebêjim. Ez bê ne zemanê wê ye, ez bê ne dewra wê ye. Niha ne wextê wê ye, em vê nabêjin, ê naxwe Xwedê ji çi re şandiye? Teqrîba aniyê mala xwe ve kiriya, bi deh milyara teqrîba aniyê te dîwarê xwe ve daleqandiye. Ê di hemdê de bişuxulêna, em serma qufilîn de ka veke, havîne dem ji germa biecîn ka veke tu bênav naşuxulêne. Ê naxwe te ji çi re aniye? Te ev mekîne, ev cîhaz te aniye mala xwe ji bo çi? Te firaxşok aniye daniye wê dirê, te cilşok aniye te daniye wê dirê û tu cilê xwe neşiwê, firaxê xwe tê de neşiwê. Ê naxwe te ji çi re aniye? Te aniye ku tu bişuxulênî. Ayetê Rabbul Alemîn jî dînê Xuda. Ev Quran hemû hatiye ji bo çi hatiye? Ji bo ku were eşkerekirin û pê were emelkirin. Ê wextê got bêna wela ez vê ayetê nabêjim êna xwe ji çi re hat? Êna xwe bila Xwedê neşiyan dana. Ah Xwedê Teala me negerê ji wan sinifê wilo. Amîn. Wa axiru dawana an elhamdulillah rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê Rabbî Rabbê alemê re.